Bi rastî serî min ji vê meselê diêşe. Ji kîjan meselê? Meselê em ne novendî dixwazin. Yanê ne merkezî em dixwazin. Em federalî dixwazin. Yanê ji keremê we bi îmkanîn vê meselna ji miletê xwe re şirove bikin ne novendî, ne merkezî ye û federalî çi ye? Vê yekê ji milet re ji yekê heta taliyê şirove bikin federalî çi ye, karî xwe çi ye û heta ku derê. Heta nokno milet nizanê ne novendî çi ye û federalî çi ye. Em bi vê yekê fehm nakin. Ê em fehm dikin, em gotinekê tenê fehm dikin bi kurdî. Serxebûna Kurd û Kurdistan. Em serxebûnê fehm dikin. Hiqo şehîd me done, hiqo xwîn me rijandiye, tu hatiyî dibêjî ne novendî, federalî. Em bi vê gotinê fehm nakin. Ê em fehm dikin serxebûn. Yanê her tiştî me divê ku bi tenê xwe bê. Divê ku em bi ser xwe bin.